Dema we şad be. Li dû derbaskirina mehekê li Ewropayê ez ji havîna Ewropayî gihîştim zivistana Awistralî û min xwest ez çend gotinan bibêjim li dû vê serlêdanê. Bi rastî ji aliyê erdnigarî ve bêguman ez ne li welêt bûm lê ji aliyê kesan ve ez li welêt bûm. Min xwe wekî li welêt ve hest kir ji ber ku ez di nav xelkê xwe de bûm bi pirranî. Pirraniya dema xwe min di nav kurdan de derbas kir û ez di nav goleke ji hezkirinê û xwedî lê derketinê de bûm. Hatina min a Ewropa ji ji Viennayê dest pê kir. Vienna bajarê min ê yekemîn bû. Li firokxaneyê dostên hêja Fadil Mulla Xelîl û Salih Qitî û Cemal Bozan li benda min bûn. Enstîtuta Çanda Kurdî ji rindiya xwe li Viennayê du kombûn organîze kiribûn, yek gelemper ji bo hemî kesan û yek ji bo komeke xwendevanan ku endamên xwe keç û lawên gelekî hêja û zîrek û zimanxweş û hêja ne bi rastî. Ev enstîtu ji aliyê komîteyeke jêhatî ve dihêt birêvebirin bi serdariya Kek Silêman Mehmûd û bi rastî kombûnên gelekî baş hatibûn organîzekirin. Ez di van kombûnan de ne tenê rastî şareza, dost û xwendevanên berhemên min hatim, Lê enstîtûtê ez bi pêşkêşkirina xelata Şerefname ya sal 2019 jî serbilind kirim. Li vî bajarê ku gelek bîrhanînên min lê hene ez rastî komeke ji dostên nerxbilind hatim, dostên ji demên par û kesên ku min berê nedîtibûn lê me hevdu ji dûr ve dinasî. Ji Viennayê derbasî Almanya bûm û li firokxaneya Düsseldorf dostên nerxbilind û hêja bavê Ravyar, Jan Dost û Osman Derwêş hatibûn pêşwaziya min. Li Bochum û Düsseldorf wekî li Viennayê hevalatiyên dilsoz, dostan û nasan ez bi dilsozî û hezkirina xwe dorpêç kirim. Kombûna ku Komela Rengîn li Dusseldorf bi rê xistibû gelekî serkeftî bû. Ne tenê gelek dilsozên ji herêmên nêzîkî Dusseldorf beşdarê bibûn, lê hinek kesên me yên hêjiya ji welatên din, ji şûnên dûr hatibûn wir. Li vir jî Komela Rengîn xelata xwe ya sal 2019 pêşkêşê min kir û ez pê firrandim. Komîteya Komela Rengîn bi serdariya Bavê Revyar û endamiya dilsozên welatparêz karekî gelekî baş dike ye li wir. Wek Vienna li vir jî bi dîtina dostên hêja û nerxbilind gelekî gelekî şad bûm. Kombûna duyemîn li Almanya li Hannoverê bû û ev kombûn ji aliyê nivîskarê hêja dostê min Tengezar Marînî ve hatibû organîzekirin. Li vir jî em rastî hinek dost û şarezayên gelekî nerxbilind hatin û bi dîtina wan gelekî kêfxweş bûm. Û dostê hêja Tengezar xelatek jî pêşkêş kir ku spasdar im ji bo wî. Li du Almanya me beri da Danmarkê û li Danmarkê dostên hêja ji Komela Rengîn Enwer Şêxo û Dawid Xelîl û Muhsin Seyda li rastgeha trênê li benda min bûn û li Kolding bi xwe û bajarokên nêzîkî wê gelek Kurdên ji herêmên binê xetê niha bi cih bûne. Min xwe li wir di nav endamên malbata xwe ya mezin de bi rastî hest kir û kombûna Kolding gelekî serkeftî bû û li wir jî koma dostên edebiyat û hunerê bi alîkariya Komela Kurdî li Kolding xelata xwe ya sal 2019 bo min pêşkêş kir. Kombûna duyemîn li li Danmarkê li Kopenhagen bû ku ji aliyê Komîteya Kulturê ya Kurdî ve hatibû birêxistin. Komîteya bi serdariya Bavê Ferhad. Li wir jî rastî hevalatiyên gelekî dilsoz hatim û hinek dostên ku min berê dinasîn û yê min nedinasîn û gelekî şad bûm ku keçeke ciwan ji paşerehên kurdî ku berendama hilbijartinan bû li Danmarkê bo demekê di kombûnê de beşdar bû û guh da me û me hev nasî li wir. Kombûna li Stockholmê ji aliyê Kitêbxaneya Kurdî û Yeketiya Nivîskarên Kurd ve hatibû organîzekirin. Li wir bi dîtina hinek dostên nivîskar ku em ji salên heştêyan ve hevûdin dinasin gelekî şad bûm. Lê min gelek dostên nû jî li wir çêkirin û gelek hevolatiyên ji hemî beşên Kurdistanê li wir dîtin û bi dîtina wan gelekî kêfxweş bûm. Kombûnên bi beşdariya min li du na ji du beşan pêk dihat, va kombûnan ji du beşan pêk dihatin. Di beşê yekemîn de min nimûneyên ji berhemên xwe pêşkêş kirin û di hinek şûnan min her wiha beşekî ji destana Dewrêşê Evdî pêşkêş kir û di beşê duyemîn de min gotara xwe ya bi sernivîsa Pêdiviya zehniyeta siyasî ya kurdî bi guhertinê pêşkêş kir ku beşdaran bi rastî gelekî balkêş û hêja dîtin û ez bi vî awayî bêguman gelekî kêfxweş bûm. Ez dixwazim li vir ji rêxistinên kombûn organîze kirine re, ji rêxistinê li min pirsîn re, Ji hemî beşdarên kombûnan re, ji dostên ez vexwandim malên xwe re, ji dilsozên bi gulan û kulîlkan hatinî pêrgîna min re û ji kobaniyên ez noqe nav deryaya hezkirinê û xwedîlêderketinê kirim re ji kûraniya dil spas bikim. Kobaniyên li Swêdê divêt bibêjim ku wan jî Xelateke gelekî hêja di nav cameke giran de ya Swêdî de ji min re pêşkêş kirin. Ez spasdarê wan im. Min meheke ku dê ji bîra min neçe li Ewropayê derbas kir. Di nav xwediyên xwe de, di nav hezkiriyên xwe de, di nav dostên xwe de, di nav hevalatiyên gelekî dilsoz de. Belê, bi rastî min dil hebû ez çend gotinan derheqê Kurdên li li van şînan bi cih dibin de pêşkêş bikim. Bi taybetî ew Kurdên ku di nav çar pênc salên dawîn de ji herêmên binê xetê ji Rojava hatine Ewropayê. Van Kurdan bi gelek awayan ne wek Kurdên beşên din in ew ên pêş wan hatibûn Ewropayê. Li gor dîtin û texmîna min van Kurdan li va Kurdên li du sal 2014 gihîştinî Ewropayê bi piranî ji siyasetê gelekî westa bûne. Ya rast naxwazin xwe têkile siyasetê bikin. Dixwazin ji siyasetê dûr bimînin. Meraqa wan bêtir li çandê heye, li zimanê kurdî heye. Dixwazin jiyana xwe li Ewropayê baştir bikin. Dixwazin fêrî zimanê welêt bibin. Hêviya wan ew e ku xwe û zarokên xwe biparêzin û ji aliyê perwerdeyê û aborî ve pêş ve bibin. Dilên piraniya wan ji siyaseta kurdî şikestî ne. Ew bi piranî ne ji ber stemê reviyane lê bêtir ji ber bêaramiyê, bêhêvîtiyê û tirsa ji bêtarên siberojê. Ew li Ewropayê li dû îstîqrarê ne, li dû aramiyê ne, li dû jiyaneke di nav mercên qanûnî û demokrasî de serkeftî ne, li dû jiyaneke xweş in, li dû xweperwerdekirinê ne, li dû amadekirina xwe û zarokan ji bo siberojê ne. Lê di heman demê de bi wê hêviyê dijîn ku rewş li welêt aram û baş bibe, çiqa hêviya wan di vî warî de şikestî be jî. Jimareke bilind ji van kesan kesên perwerdekirî ne, bi rastî parêzgerên qanûnî bûne, pijîşk bûne, di meslekên din de bûne. Bi piranî hîn hevwelatiya şûnên ewlê bi dest nexistine lê li bendê ne, dixwazin hevwelatiyê bi dest xin û dixwazin meslekên xwe lê xwedî derkevin ya pêş ve bibin. Hinekan wan jî kursên meslekî jî kuta kirine û kar jî dikin, jimareke din karên beşdemî dikin û hinekan ji wan hinekên zîrek xwaringeh vekirine, şûnên din yên bazirganî vekirine. Hinek ji wan mamoste ne heta di karên qanûnî de kar dikin. Ez gelekî xembar bûm bi rastî ku komeke wiha mezin ji hevwelatiyên me, ji peya û jinên ciwan, ji aqilê xelkê me dest ji welêt berdane. Lê di heman demê de wekî min gote wan ez hêvîdar im û ez dizanim ku ew ê bibin sedema pêşkeftina welêt bi şêweyeke şêweyan, ew ê bayekî hênik bigihînin nav siyaseta kurdî û nav kurdan. Min dixwest ez li vir spasdariya xwe ji bo mîdyaya kurdî pêşkêş bikim, ji bo xwedî derketina li serhêdana min û ragihandina nûçeyên pê ve eleqedar, bi taybetî ji Rûdaw TV û Radyo re, ji Kurdistan TV re, ji Kurdistan 24 re, ji beşên kurdî yên Radyoya Dengê Amerîka, Radyoya Swêdê û Radyoya SBS re, ji Arta FM re, ji Aştî Radyo re, ji Rûpela Nû re, her wiha ji karmendên wan dezgehan re, bi taybetî Dilbixwîn Dara, Omer Kalo, Sîrwan Hecî Berko, Salih Kobanî, Cengo, Aware, Çeto, Luqman Ehmed, Nûrîn Berzencî, Meyede Kurdî Xelîl, Bila yên navên wan nehatin binavkirin min bibexşînin. Belê hêjayan bi kurtî raporta min ya serwerdana Ewropayê ev bû. Ez ê vê raportê bi nivîs jî biweşînim. Di nav xweşiyê de bin û careke din gelekî spas ji we gişkan re û spas ji bo guhdarkirina we dost û nasên hêja.